Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb mîn Xezaînil Ereb 18. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger, tercûme, Abdulezîz Xetîb. El Faslu Sadisu fil Ghadab, Beşa şeşa derheqê hêrs û xişmê de. Qale Elî ibnu Ebî Qale Elî ibnul Huseynî, Eqrebu ma yekûnul ebdu min ghadabillahi îza ghadîb. Elîyê kurê Huseyn gotiye, Wextê ku ebd li tê de herî nêzîktir bal xezeba Xwedê ve, dema hêrs û xişmê ye. Yanî wextê ku evd herî nîzîktir bal xezeba Rebbil Alemîn va, ew dema ku hatî hêrsê û hatî xişmê ye. Ve qalet el hukema'u men ata'el xedabe ata'el erabe, ada'el erabe. Aqilmendan gotine, kesê biya erna xwe bike yê meqseda xwe wenda bike. Kesê biya erna xwe bike, pê erna xwe biçe, pê hêrsa xwe biçe, yê mexseda xwe winda bike. Ebûl Etahî Ve qale Ebûl Etahiyetî, Ve lem ara fîl e'dâi hîne işterebtuhum, hîne ixtebertuhum, aduwen li eqlil mer'i e'da minel ğedab. Ebûl Etahiye gotiye, Min ceriband, di nav dijminan de min dijwartir nedît ji bo eqlê însanî ji hêrsê wextê ernê de. Me gelek dijmin ceribandin, min dijminê herî dijwartir çi dît, ew ji bo eqlê însanî hêrsa wî, xezeba wî wextê ku eniriye, wextê ku hatiye ernê. Ew dijminê herî dijwartir ji bo wî ew e. Weqale Ebû Hureyrete, Leysel şedîdu bissur'eti înnemel şedîdu lezî yemlîku nefsehu indel ğedab. Ebû Hureyre gotiye, Pehlewan ne ew e ku pişta dijberê xwe dide erdê. Pehlewan ne ew e ku pişta reqîbê xwe, dijberê xwe dide erdê, lê pehlewan ew e ku wextê hatiye hêrsê dikare nefsa xwe zebt bike. Weqîle libnî Mubarekîn, Îcma' lena husnel xuluqî fî kelîmetin wahidetin, qale terkul ğedab. Ji Ibnul Mubarek re gotin, Tu dikarî dikarî exlaqê qenc ji me re di yek kelîmê de bicevînî? Hûlî cewab da, Terkkirina hêrsê, terkkirina xezebê ye. Weqale ba'dul bulega'i, Men redde ğedabehu hedde men agdabehu. Belîxekê gotiye, Kesê hêrsa xwe daqurtîne, neyarê xwe dişkêne. Kesê hêrsa xwe daqurtîne, yê neyarê xwe bişkêne, yê bikor bi neyarê xwe. Ji Weqîle li Ebî Ubad, Men eb'edu minel-reşad, es-sekranu emil-ğedban? Qale el-ğedban, la ya'ziruhu ehedun fî me'themin yeşterîhuhu ve ma ekthera men ya'zurus-sekran. Ji ji Îbnu ji Ebû Ubad hate pirsîn, navê alim ke ji Ebû Ubad hate pirsîn, Kî ji rêya eqil dûrtir e? Ji rêya eqil kî dûrtir e? Serxweş yan hêrsdar? Yanî mirovê serxweş yan jî mirovê hatî hêrsê, hatî xezebê û enirî. Hûlî cewab da, Kesê hêrsdar wextê sûcek kiriye, kes wî xwedan mazeret nabîne. Kesê ku enirî û hatî xezebê wextê ku sûcek kiriye, kes wî xwedan mazeret û nabîne. Kes nabêje ez qusûra wî nanêrim. Lê belê yê serxweş gelek hene ku li qusûra wî nanêrin. Yanî gelek însan hene li qusûra serxweşa nanêrin, lê ew ê ku hatê hêrsê, hatê xezebê û xelq qusûra wî dinêrin. Kes wî xwedan mazeret nabînin. Nexwe Yanî dûrtirê ji eqil kî ye? Ew ê ku hatî hêrsê ye. Ji yê serxweş jî bêhtir.